Li warê Mîrê Mîran, welatê Feqiyê Teyran, bajaroka Miksê zivistan dîsa wek her sal dijwar e. Ava çem û kaniyan êdî nema li ber xwe didin. Hindik maye ku ji bo xewa zivistanê razên û dê ew gumegumo li melim xwe radestê bêdengiyê bike heta ku buharê serî derxist. Ezê nexweşim nexweşê navaciyan çaxê cava lawikê min min tesim û min hê xwe pîwara kirde rabûme piyan. Em zanim lê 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 hema ji bila dinê resîna bi teng û zarim dilo. Zivistan li Miksê zû dest pê dike û berfa destpêkê di meha dehan de li çiyayên Miksê direşîne. Rê û pê têne girtin. Dem û dewrên ber sobê daran dest pê dikin. Mikis cografiya xwe yanî ya ewil cihekê asteng e û her çar aliyê wî bi çêyan ve dûra wî girtiye û yek yê di bi warê ilim irfanê de yan dê di berê cumhuriyetê de warê ilim irfanê de navdar e cihekê tête naskirin wî tête naskirin. Şexsiyetê Miksê de şexsiyetê gelê mezin yekî Mîr Hesen, kî Feqê Teyra, yekî Mela Eliyê Teremaxî. Rabîne tê de yekî hatî li Miksê Mewlana Celaleddîn. Wextekî rêya wî dihate girtin bi şeş mehan. A û wî şeş mehê de gelê astengî yanî digel derve irtibata wî dihate birîn. Û şeş mehan derketina wî zehf zor bûye ev çiyayê bilind re tê derbas dibin yan tê çûna aliyê Sêrtê yan aliyê Wanê filan warê tenduristiyê de astengiyê zehf mezin hebîn. Di demên borî de xelkên Miksa Wanê bi neçarî şeş mehên zivistanê ji çarenûsa xwe razî tevdîra xwe ya zivistanê didîtin û heta buharê rê li wan vebûye ew ji hemû hatoçûyina derve bê minet bûn. Lê niha nifûs zêde bûye. Nesaxî, cenaze, serdanên şîn û şahiyan her yek li derekî ye û divê ew xwe bigihînin. Em yolciyê Stenbolê ne. Nexweşê me hene em îşne zêhnî. Û ji te re bêjim erebê me jî hatin pişta kenî sergîsê wan vîrajê tê re mane sekinî niha zincîlan girê den em geze geze pê xwe tên heta wî jî jê li tên înşallah. Rê me cemed in, berf in, hece em dikarîn rê divebin ti çi derdikevin, caran rê qopalîna heftê heftê mîne cih danê nexweşê me jî hebin em nikarin rehet gehîne xestexanan gehîne dixtûran. Derdorê Miksê bi çiyayên asê dorpêç e. Aliyek Serhed e, aliyek Botan e. Kesek ji Miksê ku bixwaze derkeve divê an di milê Bidlîsê an jî di milê Wanê de here. Rêgeha milê Bidlîsê dûr û zehmet e. Rêgeha mezin yê milê Wanê ye. Lê divê warê Kirapêt bê derbaskirin ku ev der 3000 metre bilind e. Zamanekî nexweş hebîno to de tu birin zef ca tu mirin yanî tu çûna emrê Xwedê. Xan Yaylası hebî xana Mîr Hesen bêjinê li wê mezinê me yê Miksî em bêjin begê me û xwarin vexwarin yaxacex ev elhasile bêjim şewit dibirina li wê û wextê kê însanê tê de çûwa Wanê hatiya axirî wê de çûwa Kavaş Mixrapêt axirê Arpêt tê de çûna guhana Wanê hana û li wê serkenîna xwarin biya vexwarin biya ev bêjim xwe germ kirbîna razana heta hana çûna merkezê û kê piştî ev rê hanê xweş bî û tunêl çêkirin welhasil Êdî îmkan xweş bîn qewê êdî berê xwe nedane wî nakînî. Miks bajarokekî li ser parêzgeha Wanê ye ku li rojhilatê wê Wan, li rojavayê wê Sêrt, li bakurê wê Westan û li başûrê wê bajarê Colemêrgê cî digire. Her çend bihar û havîna wî wek bihuştekî ser rûyê erdê be jî yê di bajaroka Miksê, lê ku bû çend mehên zivistanê bi rastî zehmettirîn şert û mercên bajaroka Bakurê Kurdistanê ye yê bajarê Miksê. Ji xwe di nav xelkê de gotinekî û tebîrekî meşhûr heye ku dibêjin, Miks şeş meh girêdayê Wanê û şeş meh jî girêdayê Xwedê ye. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Bajaroka Miksa Wanê.